Wî bê derdo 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 wî bê derdo derdê jenyo joro Wele heyfelo heyfelo heyfa kalê 70 salî mêkê maqul Hecî Eswed Celal Adil her dibiroy. Belkî mala wî bi şewiteyî boye somidî vê sibengê eşîra xwe dabû pêşiya xwe. Ketibû nava cade û koçê Pirsûsê digeriya van esnaf tucaran. Celal digot lew dikana min derê destê xwe name destê xûnxara. Van sebaba Mîlanî qantirê ser hevsara bi çek û silah û darê bera derê dikanê kuştine Celal Adil û her dibiroy. Wele derdê giran ew e Hecî Eswed mêrkê maqûl kalê 70 salî nexweş xwanî dane berkîroy. Wî bê derdo ah wî bê derdo ah wî bê derdo derdê jeniya joroy. Weyla Emîne nemayê sibê heyanê varê berdarê dîwarê van dozgeran. Serî bilind kiriye li Xwedê dest vekiriye li evda dibêje dilobîne hêsira dibarîne lo li her çevoy. Ah wî bê derdo ah wî bê derdo derdê şeniya jaroy. Deja hûnê bêne deng bêjî Serhedê wele wêrana Xarpetê bêne Fad û Xalîdê. Hûnê berav kin şairê Botanê li kampê Mehmûdê bînin Ferhatê Merdê. Bira werin bêjin bixwînin derda derdê ax derda derdê çeniya çaroy. Deja hûnê li kampê Garzanê gazikin Ehmedî bavê ezo. Na wele hûnê li Ewropa bînin Hakanî bavê Meyro bira Sûra Diyarbekir sederê Rihayê. Resmekî çêkin bi hena kevira na wele kilê Subhanî na wele bira bi hêsirê çevê Emînê çêkin derda derdê ax derda derdê şeniya şaroy. Ve heyfelo heyfelo heyfa kalê 70 salî mêkê maqul Hecî Eswed Celal Adil û her dibiroy. Ay ay ay. Wey saetî te xweş, zor spas. Gelî temaşevanên hêja îro dîsa bi bernama Awazên Zêrîn bi hefteyeke nû, bi mêvaneke nû em li pêşberî we ne. Ew nêvanê me kî ye? Ew jî Fado, Fado ji ku derê ye? Fado ji Wanê ye. Lê li Xarpitê dijî min jê dexîl kir, min got ez dixwazim ku te jî bikim mêvanê xwe. Wî jî rabû lê xist hat Îstenbûlê bû mêvanê Awazên Zêrîn. Tu bi xêr hatî, ser çava re hatî. Sağ bî, spas dikim mamoste, xêrê Xwedê herhebî. Tu dikarî çîroka xwe, jiyana xwe, me bi temaşevana xwe bide naskirin? Berî her tiştî li Xarpetê heya vê derê ji te re û ji malbatê ji te re, tevî malbata Xarpetê ji te re, li te gelî temaşevana re silavê germ me anîne, ji we hemî em jî silavê me ji we re hene. Dengbêj Fado sala 1970 neha da li Wanê Ebexê gundê Şalya li ber. Hudûdê Rojhilatê Kurdistanê dibêjin hudûdê Îranê ne hudûdê Îranê, hudûdê Kurdistanê ew dera jî. Li wê derê hatiye dinyê. Demeke dirêj bi rast Stenbolê min jiyan kir. Qasî 20-25 salan Stenbolê jiyan kir. Piştî wê tekra careke din çûm Kurdistanê. Niha jî li Xarpetê jiyan dikim. Li ber Amedê me, li Kurdistanê me baş e. Jiyan jî baş e. Huneriya Kurdî, hunera Kurdî dengbêjî jî li ser wî kêm zêde hinkî kar dikin. Bi rastî di nava dengbêjiya Kurdî de em bêjin Fado jî dilopek av e. Hewqas mezin e ku dengbêjî hunera Kurd hewqas mezin e, em jî dilopek av nav dan. Wey her bijî. Yanî beriya tu dibêje 25 sala min li viran jiya kir, dû re ez min koç kir ez çûm welat hev ji bo bibe bibe para me jî em jî mala xwe bar kin herine welatê xwe ser axa xwe bijîn. Ew jî ewek me ye yanî hesreteke me ye jiyanî ye. Ez dixwazim bêjim tu di malbatê de gelo dengbêj hebûn yan civata tu tê de hate dinyayê gelo dengbêj di wê civatê de hebûn an jî yanî tu koça dengbêjiyê çawa te dest pê kir gelo çi te bandor li ser te çêkir çima stranbêjiyê din na yanî em bêjin wekî ku tu nava yanî îro di nava çanda populîst de çandeke populîst na lê çima dengbêjî ew hişyarî kengî di te de dest pê kir? Bi rastî mamoste dengbêjî wiha ye, dengbêjî di malbatê kurda hemiye de heye. Belê. Yanî malbatê kurda de aha heye. Yanî ya li me pêşiyê de yan li pêşiya wan de heye yan jî îro zarokê ku îro dibin ciwanên niha de hene îjî ew jî heta demekî yanî demekî bi xwe dihisin ku di wan de ew hêsta heye. Ew awaza bi wan ve heye. Liyaniz dengbêjî di dîroka kurda de ciyê wê zef girîng e. Zef zêde girîng e. Wexta ku cîhan, dinya ava bîye, cîhan çêbîye, însan xwe dîtiye, her kesî xwe re tiştek kiriye. Yê ku împarator çêkirine, xirab kirine û yê ku pêşniyartiya pêşeroja gelê xwe pêşniyartî kirine, Serokotî kirine bi hezar sal e navê wan tên gotinê, yê ku Mîlanî Îskenderê Mezin nizam kê gelek têne gotinê, Mîla Silhedîn gelek têne gotinê. Îca Kurda jî eva bi hezar sal e bi dengbêjtiyê. Dengbêjî kê hatibe ser axa Kurda, kê çi zor tedayî li Kurda kiribe jî lê dengbêjtî nikarin rakin. Ranekirine. Dengbêjtî her dem dewam dike, ber bi dewam dike. Lê îro di nava Kurda de hevekê kêmasiya wê heye. Mîlanî em bêjin 100 sal berî niha nêzî vê em qurna pêşiya xwe bêjin. Wê demê de dengbêjê Mîlanê Reso yê Mîlanî Şakiro yê Mîlanî Mihemed Arif gelek dengbêjê ku yê Mîla Eyşe Şanê yê Mîla Sûska Simo îca em îro li pey wana em bêjin şagirtê wana ne îca em pey şagirtê wan yê Mîlanî Mihemedê Beyro yê Mîlanî Apê Sebrî yê Mîlanî Kazo em jî dixwazin li pey wana evî evê dîrokê ber bi dewam bikin. Yanî min hêja got em di vê dîrokê de Mîlanî yek dilop av in, em ê ew ê mecbûr in bîne dewsê de ku di vê derfetê de jî ew kara çê be, çi bikeve ser milê me em ê ser çavê xwe, ser serê xwe bi kêfxweşî bikin. Bi rastî ewnê ku bikin jî gere mecbûr e ji wan re alîkarî bikin. Em dêne xwe ew hêsta jî te de heye. Te jî erê eweke gelek baş daye pêşiya xwe di vî karî de gelek mesela te ya populîzmê nîne ya tişkê nîne tenê ya dengbêjî ye. Ev nê populîzm ev ê din ew nê hemî biqewimin red bin lê dengbêjî bi 1000 sal e zêdetir e ber bi dewam dike. Ez bawer im yê dîsa wisa ber bi dewam dike. Yani dîsa dubare di vira de em dikarin bibêjin kî ku em miletekî nas bikin divê em li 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 yani li folklorê yani stranên gelerî li çanda wan yan govendê çandê binêrin e. Erê. Li çanda wan binêrin. Çanda wan de çi heye? Stranbêj, em bêjin govend, em bêjin di çandê de pir tişt hene lê ya herî sereke çi ye? Yani konê çardehistûnî ku vegirtî çanda dengbêjiyê divê em di bin wê banê de xwe bidin nasandin. Ji ber ku em miletek azad nînin. Yani ez li vira dixwazim gotinê te lê zêde bikim. Ya em miletek ne azad in. Niha dengbêjan mesela strana Metran Îsa de dibêje ji wê dewrê heyanî vî zemanî her divê ew evîn eşq bi devê dengbêjan deranî. Divê çi? Divê yanê dîroka kuraya dîrokê de heta roja îro dengbêjan dewr bi dewr radestî destê hev dikirine. Ev jî yanê keseke mî mîna min em bêjin kesekî mîna te eva ne minet e yan jî ne lûtfek e ku em vî karî dikin. Eva deynê histiyê me ye. Heta devê me li hev keve em ji çanda xwe re, em ji gelê xwe re, ji nirxê xwe re deyndar in. Rast e. Ji bo wê jî çi bikeve milê me wekî ku gotî em bên jenerasyona îro ku em bêjin tu be ez bim Guloş bî Mihemedê Serhedê be yanî yê ku em hev du nas dikin destê me yanî piyê me li hev ketine ev kesana berpirsyariya wan e. Em dîsa werin ser stranekê. Stranekê ji te bibîzin. Tu divê ez stranê xwe pir ranî bi xwe çê dikim. Hene be îro em dengbêjek dengbêjên niha heta çend roj ez hanîn bernamê hemiya stranên dengbêja gotin. Ka îja em jî îro ji te Turka. Ez dixwazim bi gotina te hêja tiştekî din jî ça te got tiştekî din jî bi wê va zêde bikim. Niha îja hêja kulama ku min got ser malbata Şenyaşara got. Malbata Şenyaşara em me hemû bi çavê xwe dît di dewra me de derbas bû çi hate serê wan. Her tiştê bibe, biqewime, hepsê jî ret be, mirin jî çêdibe lê ev kulam ku were gotinê wê bibîne. Ew êşa Kurdê bizanbin pêşeroja me de ku çi hatiye serê vê malbatê, çi hatiye serê dayika Emîne, ew nê çi kirine yê hemûkê bibîne. Erê pirtûk jî hatine nivîsandinê, yê cake were nivîsandinê lê hema tu tiştê mîna dengbêjî dewsa xwe nagire. Rast e. Sipas dikim. Yek jî eynî li wana bo şehîd Tahir Elçî kulameke min heye ez wê bêjim. Kerem ke. Tahir bira. Ah bira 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 kişîne bişanê Bira bira kişîne bişane Cizîra bota wêrisê Mîr Bedirxane Ameda rengîn parezerê ser parezerane Li dinya diyar û spya siwal kin wê mîla bavê nazenînê mirina wana ser doşek belgê hirînîne hey ax hey hey ax hey bray. Belkî agir bikeve mala wan zalimak li Sûra Diyarbekir bir minara çar linga da namilê we gurek berî bedenê birayê min dane hey way hey Heyvah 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 biray. Birayê min xûna sor da dixemilî xûn ser sûretê wî bûye reş gulî ez ê bextê we me hûn ê nexne nava xasar da gazî hekîma kin bira were singê min bi qelêşin Tahir têxne nava vî dilê Lovî dilê Lovî dilê Lovî dilê Tahir biray biray ah biray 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 ki şirine bişane Birayê birakî şirîne bişane Cizîra bota wêrisê Mîr Bedirxan Ameda rengîn parezerê ser parezeranek Hûn ê li dinya diyar û spya siwal kin wê mîla bavê nazenînê mirina wana ser doşek belgê hirînîne. Belkî agir bikeve mala van zalima li Sûra Diyarbekir bin minara çiya linga da namilê va gulek berî bedena Tahirê em dane hey vay. Ax eywax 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 Ax eywax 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 birayê Birayê me hatiye kuştinê hemberî zulmê vê xezebê. Ez ê bextê we me hûn ê nexne nava xwe sar da gazî hekîma kim bila werin singê min biqelêşin Tahir têxne nava vê kezevê Lo vê kezevê Lo vê kezevê Vê kezevê. Wey saeta te xweş bî, keda te xweş bî, ew gufte û ew hevok û hûnandin û hemû peyvên ku te hanîn ber hev ji bo nirxan divê dengbêjan ji xwe ji wê demê hetanî vê demê tim li ser êş û eleman strane ji bo ji bo wê bîye hestên rûniştî yê dîwanê. Tu mesela dîwanê û hestê rûniştî û mesela dengbêjî û em bêjin ya îro de û ya ku tu lê bû şahid dema ku tu lê jî lê bûye şahid gorî salê xwe tu çawa dinirxînî yanî dengbêjiyê da em bêjin afirineriya dengbêjiyê ya rojên îro tu çawa digire dest? Bi rastî dengbêjî ça destpêkê de lorîna dayika ye, girîna dayika ye, awaza bava ye, hêsrê çavê kurda ye, yê te re bêjim şîna me ye û şahiya me ye. Belê. Yanî me kurda gelek tiştê xwe, her tiştê xwe huneriya xwe ser wê ava kiriye. Em îro strana jî dihêj dinihêrin li ber dengbêjiyê gelek stran têne girtinê. Dîsa ast ew ast e, qirik ew qirik e, gotin ew gotin e. Yanî çenê çendî stranê ku cuda werine gotinê jî gelek hunermendê me hêja jî hene. Lê li aliyê dengbêjiyê ve ber ku îro bi rastî em bêdewlet in, miletekî gelek mezin in Rojhilata Navîn de lê bêdewlet in, ew dengbêjê me yî çûyî hemû bi feqîrî fuqaretiyê de çûn. Karê xwe bi zora xwe bi zora xwe karê xwe cî dianîn. Em dêne xwe dinê îro jî wisa ye. Yanî gelê me, me hêja jî behs kir bo hevalekî yanî em zef jî hij hunermendê xwe dikin. Yekî populîst bi hezara berav dibin, alîkarî çêdikin lê em dengbêjê me yî niha ku dijîn hemiya berav bikin weqasî yekî ne tê şopandin, ne tê hesibandin, ne jî rûmet dibînin. Lê hema em mecbûr in bo gelê xwe. Niha îro ez dê nexwim tu çi kulamê bêjî, çi pirtûkê bênivîsî, çi helbestê bixwînî weqasî kulama dengbêjekî êş û jana Tahir Elçî nayîne cî. Tenê ku me ev kulam got Ehmed Elçî, ez viraj silavrêzê xwe jê re dişînim kekê Ehmed, apê Ehmed mezin e. Ji min re telefon vekir got ku birakî me jî tu yî. Ber ku bi eva hêstê xwe ber ku dil da te hewqas gotiye birakî me jî tu yî. Têra min hebû yanî bo min malê dinê zaf zaf yanî tiştekî zêde bi rûmet e. Yanî bi malê dinê ne tê kirîn ne tê firotin. Rast e ez te fam dikim. Carna em diçin civatekî heval tên me pêşwazî dikin te dî wisa bi qedir bi qîmet tên. Ez dibêm gelo me çi kiriye ew qase qedrê me digirin. Tedê hinekî wan jî hene mesela zimanê gazincê zêde napejirînim. Tu zanî ez gazîn dikin işte kes me re eleqedar nabin nizam çana wele ez wisa dinirxînim yani ev nerîneke min e. Tu çi bajoyî tu yê biçinî. Tu çi bidî tu yê bigirî. Ew li te vedigere ji xwe. Dîsa em werin ser stranan. Îro tu hatiye me pê te girtiye bernama te ya em bêjin bi min re ya yekemîn e. Ji vir pêva jî tu dîsa endemek koma me ya em bêjin ya Dîwan, dîwan tenê nawe pênc kes, deh kes. Li ku derê dengek ku heta niha kesî destê xwe pê nekiribe, em destê xwe didin hev, em vê xeleka dengbêjiyê her biçe xurt bikin, her biçe mezin bikin, her biçe bala civatê û nifşê nû jî bikeve ser vê çandê ku qenebe bi devê dengbêja heta niha ew qasana serpêhatî, çîrok, hesret, evîn, lehengî, Qewimîn bi devê dengbêja hat. Ji vir pê vê jî bira bi devê dengbêja bidome. Em dîsa stranekî ji te gudar bikin. Baş e. Kulameke mala Usubê Seydo. Dibe tu çi bixwazî. Li milo lo lo li milo lo de heyla pot xêr silametî hatî kekê mikanî. De heyla têlo di gole tîto da day xazika sala da ewilî. Mi divê sibengê bavê Tehsînê malê siyar û rêke siyarê me beraz seyda re ket milyanê siyarê dawetê dixemilî. Sewta mala Seydo Gaza Mêrdînê neşixulî Sewta mala Seydo Gaza Mêrdînê çefitilî. Belkî agir bikeve mala fesad şeytanî kurmanca li kirê Qerejaxê jab dabine kafirî Kelhem Paşa berav kir bû firqa Entab Helebê Mêrdînî Mereşê Siwêregê Meletiyê. Gava ku dorbavê Tehsînê girtin bira lê deketa Şefîq û Şefo Ebdulbaqî Nawel Ebdulhemî Şêrê Estugulî bira lê deketa Feyzo Berxê mala Hecî bavê Îpekê kelek li kelê dikewilî. Ax li milo lo lo li milo lo li milo lo lo li milo lo li milo lo lo li milo lo de heyla pot xêr silametî hatî kekê mikanî. Leyla têlo di gole tîto da dayê serê mala bavê min rebenê sekîne dor xetê. Ez bûkim bûka piş perdê riyê min agre xwe jor da berde pêşiya bavê Îpekê. Destê xwe bide desta devê xwe kutere kêfa zengî. Bêje apo tu xêr û silametê hatî kekê mikanî. Leyla letî to jor da xwe berdabû pêşiyê destê xwe dabû desta devê xwe tabû ri kêfa zengî. Digo apo tu xêr û xweşî hatî kekê mikanî. Digo lele tiliya bavê te çavê min te re here. Belkî agir bikeve mala fesad şeytanê kurmanca li kirê Qerejaxê jav damine kafirî Kelhem Paşa. Gava ku dor bavê te girtin kes nesenî li pêşê bavê te mîla kelekî senî li pêşê. Derbek berî bedena bavê te dan birîna bavê te kûr bû xedar bû deqa pêşenî. Wele îstiqameta bavê te dane şerê Qamişê cinazê bavê te ma çiyayê Şerefxanê nav xelkê Qerekê çiyê wî bavo. Al milo lo lo milo lo milo lo lo milo lo milo lo lo milo lo de heyla pot xêr û silametî hatî kekê mikanî. Saeta te xweş be, tu her bijî. Baş bû ku tu hat. Saxî. Em hêdî hêdî ber bi dawiya bernameyê diçin. Programa te ret bû? Yani em nabînin dem em ku dikevin bernameyê em dibin belkî dem naçe de em ku dikevin nav stranê dikevin nav axaftinê em erdûnin dest pê dike werdibûn xilas dibe. Tu te demek berê te xwest te got em straneke gelerî bavêjin berhev. Gelerî bêjin xwesteke min edinê ji te he kulama werî ye manê. Hema tiştekî kurt be jî erê. Belê. Vê çaxê gotinê xwe dayî tu ji me re bêje ku nêrînê te, daxwazên te, em bêjin çavdêriyên te yan jî yani daxwazên gel çi ne, em bersiva gel çawa dikarin bidin. Yani tu serê xwe di mişî mêjiyê xwe de di nêrîna xwe ji me re diyar bike. Alî dengbêjî be yani ku karekî ku em bikin ew karê ser milê me em mecbûr in jî wîya bikin. Lê aliyê gel va jî teze min kulama mala Usbî Seydo xwend bira dîroka mala Usbî Seydo binihêrin. Dîroka mala Usbî Seydo Usbî Seyidxanê Usbî Seydo. Seyidxan serhildanê çiqas serhildanê Kurda çêbûne tev biye ber ku ku malbata xwe xilas ke, malbata xwe xilas ke dema dawiyê dibêje ez ê derbazî bin xetê bin Seyidxan dikujin li hêla Mêrdînê wê derê. Seyidxan jî nakujin bi rastî. Xulamekî Seyidxan dikujin di wê demê wexta ku dikuştin serê wan guhê wan jê dikirin hildan dibirin. Qêmişî xulamê xwe nake vedigere dibêje ez ê xulamê xwe xilas bikim. Yani cinazê wî hema hildin vegerin hûn tevîqê birayê min xilas kin derbazî bin xetê kin. Vedigere bo xulamê xwe tê kuştinê. Dibêjin Feyzo berxê mala Hecî. Feyzo berxê mala Hecî jî dawiya wî de serê Feyzo jê dikin nav bajarê Mûşê digerînin. Bira bizan bin ji viya ji xwe re bizan bin her kulamek çîrokeke wê heye ew çîrok jî diyar e ji me re pêşniyar e bira ji xwe re bizan bin. Baş e. Baş e. Em gelek spas dikin ku tu hat bernameyê. Te ked û dema xwe da me. Ez jî spas dikim ji te re, ji temaşevanê ji te re, bernama te re. Gelî temaşevanên hêja em dîsa gihîştin dawiya bernameyekî din. Hetanî hefteyeke nû û bi bernameyeke nû û bi mêvanekî nû. Ez dibêjim dîsa bira dem û dewrana we di nav dengê dengbêjan de be. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Lo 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 kom gor ta min û te da loy du dîware ez ê pînê lêxim lo weynim xware Wele wexta derûcî nar ji min pirs ki bêvaya çî çi tawaye ez ê biwêm şeviyê ki loy diz hezare. Werî eman loy werî eman Werî eman loy werî eman Lo lo law ko min got ser min û te re derbas diwe loy sal û zeman. Lê lê keçkê dînê min got tê rindî lê nava rinda te şer girê da lê lê kofî ser da. Ez dilê te nizanim dilê min re benê Xwedê wisane mîlanî zozanê Bîngolê Şerefdînê belekê berfê av li bin day. Ax werî eman werî eman werî eman werî eman Keçkê dînê li semite ra derbas dibû lo sal û zeman. Lo lo kom go ewrê ve buharê loy teqireqe girtî gonîk varto loy çar senceqe weyla wezê dilê te nizanim dilê min fenanî veka çarde şevî loy orte deqe. Werî eman loy werî eman Werî eman loy werî eman Lo lo law ko min got ser min û te re derbas diwe loy sal û zeman. Lê lê keçkê dînê min got ez ê teyra lo teyrî nêrê perkê xwe difirim lo niklê xwe diçêrê. Xelq bî aşiqê mal û halê dinê. Ez rebenê Xwedê bûn aşiqî lo te ji namêrêm. Ax werî eman, werî eman, werî eman, werî eman. Keçkê dînê li semite re derbas dibû lo sal û zeman. Lo lo kom go Diyarbekir şewtî loy Xarpit berda wî dilê min evdala Xwedê bû meskenê loy ku li derda we li wexta destê jina çêkotîkî mêrê heram dikeve Tu car cara ne tê kuştin û ne tê berdan. Werî eman loy werî eman Werî eman loy werî eman Lo lo law ko min got ser min û te re derbas diwe loy sal û zeman. Saet xweş, saet xweş mamoste.